Çi xweş e vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim. Du keçên Êzîdî ku di sala 2014 de hatibûne revandin, serbest hatine berdan, gihîştine malbata xwe. Mirov bêguman bi vê yekê gelekî kêfxweş dibe û û hêviya her yekî ji me ew e ku kesê na hîn wenda ne yan jî ji tirsa newêrin xwe eşkere bikin, xwe eşkere bikin, bêne eşkerekirin, ew jî vegerine cem dayîk, bav û malbata xwe. Yek ji wan navê wê Xunav e, zarokeke gelekî şirîn e. Dema ku sê mehî bûye, DAIŞ'ê ew revandine. DAIŞ'iyan. Piştî deh salan tê rizgarkirin û niha lê bi kurdî nizane ji ber ku li cem DAIŞ'iyan mezin bûye û DAIŞ'î bi erebî diaxivin. Lê gelekî kêfxweş bûye dema ku dibîne vegeriye cem mala xwe çûye Şengalê. Kêfxweşbûna dayika wê nayê wesifkirin. Keça din navê wê Tewaf Dawûd e, dema ku hatibû revandin 14 salî bûye, niha 24 salî ye. Bi gulan tê pêşwazîkirin û digihê malbata xwe. Ew ji aliyê şervanên Kurd ve li Rojavayê Kurdistanê hatibûne rizgarkirin. Karesata ku di sala 2014 de li Şengalê hate serê Êzidiyan nehate serê kesekî. Yek ji komkujiyên herî mezin bû di dîrokê de. Ez ê nikaribim li vê derê bêhtir behsa wê dramayê bikim ji ber ku zeman têrê nake. Xerîb Mecîd raport amade kir û temaşe bikin. Çaverêyê hatina du keçên rizgarbûyên destê DAIŞ'ê ne. Kêlî bi kêlî ji vanê hevdîtinê nêzîk dibin. Çaverêbûna deh sala bi dawî hat. Dema ku Xunav ketî destê DAIŞ'ê temenê wê sê meh bûn. Li milê jinmameka xwe bû. Niha bûye deh sal. Tevî ku ew zimanê kurdî nizane, bi cilê resen û simbola êzdiyatiyê baweşa dayika xwe kir. Ez gelekî kêfxweş im ku carekê din vedigerim Şingalê piştî deh salan. Tewaf Dawid jî di jiyê 14 saliyê de li gundê Til Izêr ketibû destê DAIŞ'ê. Piştî du mehên çaverêbûnê û astengiyan ya ku wê bawer nedikir di xewnan jî de bibîne, bû rastî. Bi Xwedê hestekê gelekî xweş e, bêhempa ye. Min bawer nedikir ez kesûkarê xwe bibînim. Elhemdulillah piştî deh salan min malbat û kesûkarê xwe dîtin û ez vegeriyam ser axa xwe. Ez hemû kesên ku beşdarî rizgarkirina min bûne spas dikim. Li sê tabaxa 2014 malbata Neamê li gundê Koço bi tevahî ketine destê DAIŞ'ê. Ji cigera wê ji nevî û kuran tenê sê kes mayîne. Yek ji wan xwe nava deh salî ye. Mala min xerab bûye, çar kurên min çûyne, eyalê min çûye. Xêr wî kurkê bûka min û vê keçikê kitek nîne û keçikeke min ew qişka zebî hemûkê me el ser destan meşiya. Niha li pî min giriyayê digot te çi res nebirî. Û birayên min çûn, biraziyên min çûn, xaltîkên min çûn, jinbirayên min çûn, kitek nema, lo manê zidgirî. Îro deh sal ev keça min e girtî bû, bi rastî îro gelekê ji kêf xweş bûm. Ji me re rizgar kirin û mala hemûka ava û qenciyan li ser serê me texsîr nekirin û me vê dî jî wisa hemûka rizgar kirin bînin ji xwedanê di wan re. Mala wan ava hezar carî û qenciya wan li ser serê me. Bi hewlên Serokatiya Herêma Kurdistanê û Ofîsa Rizgarkirina Revandiyan ew her du keç ji kempa Holê hatine rizgarkirin. Hewl berdewam in ji bo rizgarkirina yên mayî. Birêz Kak Nêçîrvan Barzanî tekîd li hindê kir ku heta êk kes mabit karê me yî berdewam e û dê yî berdewam bit. Em wekû Nivîsîngeha Rizgarkirina Revandiya dîvçona babetî dikeyn bi hûrî tensîq li gel wan tîma yê tîm li gel me kar dikin. Em dê hewl deyn ew jimara heta niho mayî em biqarîn meztirîn jimara eded ji wê jimarê ku em biqarîn wan kesa rizgar keyn. Înşa Allah di rojê bê de di fetira bê de dê mizgîniyet wekî van mizgîniyet xweş çine nav xelkê me de. Me me'lûmat heyna bi tir 600 keç û xwîşkî me. Li kempê DAIŞ de ne, li bin hukmê Hêzê Sûriya Demokratî de, hikûmeta Sûriye. Me divê hikûmeta Bexda bête ser xetê, çarenivîsa van ji me re diyar bike û daxwaza me û roje bîrhatinê zê û saxbûna karîta me, me daxwazê li hemû dam û dezgeha kir û me divê hikûmeta Bexda jî weke hikûmeta Herêma Kurdistanê bête ser xetê. Hejmara kesên ku ji destên DAIŞ'ê hatine rizgarkirin gihiştine 3581 kesan. Hê jî çarenivîsa zêdeyî 2300 kesan ne diyar e. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.